Şahmaranê. Me gotibû Şahmaranê pir dixwest ku di wê pêşbînî û hîsê xwe de şaş be lê na lê na wek ku xwe berdabû dilê wê diqewimî û di kesê û û di kesên xwe de ne şaş bû. Tişta ku ew li bendê bû niha diqewimî. Gava ku Camsab tevlî serwezîr û leşkerên wî dihatin hinda bajarê binerdî, Şahmaranê pir xemgîn bû. Nedixwest jê bawer bike hêsirên ji kêla ji kêla dil û ji kanikên çavan diherikîn û diniqitîn erdê. Lê hêwana seraya xwe ya ku stûnên wê bilind bûn û bi awayekî xweş hatibû neqişandin diçû û dihat. Nema zanibû bê ka ew ê karibe çi bike. Bi hemû hebûn û baweriya xwe digot, Divê te zanibûya ku ti carî bext bi mirovên nayê nayê girêdan, bextê wan tune ye. Te çawa baweriya xwe bi Camsebanî qey tu kor bûbû, çawa te ev bi xwe bi bajarê xwe şaniyên xwe kir, de îcar berdêla hezkirina xwe bide. Wê li dengê dilê xwe guhdar dikir, dilê wê jê re digot, Tu dereng ma, xelasiya te ji destê mirovan nema. Wî dengê ku ji ji kûraniya dilê wê dihat, ew şiyar dikir, pê re agir jî berda dilê wê. Nema zanîbû li evîna xwe bigiriya, li xwe bigiriya, li xapandina xwe bigiriya. Li bajarê xwe bigiriya yan li şêniyên xwe bigiriya. Dikir û nedikir, xwe qanih nedikir ku sûc ne ji wê ye û ev tişt di evînê de heye. Nedixwest bawer bike ku îxanet di xwezayê hezkirinê de heye. Ew hêviyên wê tevdek diqumiçîn, diqurmiçîn, mêvanê xewnên wê camsap ew dida dest, hêviya ku ew ê derkeve ser rûyê erdê û bi aştî ew ê bi hemû zindiyan re bijîn wek miradê wê ew jî di qirika wê de dima. Mirovên ku gurê hev bûn, dijminê hev bûn û ji biratiya nebawer bûn çawa ew ê bi zindiyan zindiyên din re li hev bikirana û bi wan re di nav aştiyê de bijiyana. Tew ti carî ew ê ji marên ku wek dijmin didîtin hez nekiribana. Hîna ew wisa li ser xwe û jiyanê jiyana bajarê bin erdî difikirî, nobedaran xebera nexêrê gihandin wê ku waye mirov tevlî cemsa ber bi wan ve tên û êdî nêzîkin nêzîk in. Heyata pîran û koma wezîran li hinda şabaniya xwe amade bûn, ji rûyê giştikan xuya bû ku gelekî dil dil tepîn û xemgîn in û bi vê re ji jî hesabê mirovên mirovên xayîn dikirin. Ev peyvên ji devê Şahmaran derket. Heta ji we tê amadekariyên xelasiya xwe ji zilma van bikin. Min efû bikin û li min nefikirin. Hûn herin xwe xelas bikin. Derdê wan ez im. Heger min bide bi dest bixin ew ê li we negirin, negerin. Hew dikarim, hew dikarim bi vî awayî xwe bi we bidim efûkirin. Evînê zora min bi bir û gunehê wî bajarî û bajarî gunehê vî bajarî û şaniyên wî xist û stê min. Tavilê fermanê bidin û ji vira herin. Her çiqasî heyeta pîran û koma vezîran li hember vê biryara wê derdiketin jî tê de ti fêda nedikir. Gava ku ew wisa dipeyivîn û di be û di ber hev de didan, rimildar û serbazên padîşah hatibûn li ser bajarê binerdî û ji jor ve rimil diavêtin û Sehrên xwe çêdikirin. Wan çawa dest bi xwendina xwe yê efsanî kir, Şahmaranê hîs kir ku cara dawî got, Te zû herin ji vira. Vaye bi xwendina efsûnî min min divezînin, qet nebe hûn xwe bi xelas hûn xwe bi xelasê bikin. Xelasiya min nema diherin. Kes li dora wê nemabû û her ku diçû laşê wê bitir ditevizî hukim û hêza xwendinê kir ku Şahmaranê di hêwana xwe de xuyanî bibe. Bi hêza xwendinê ji bajarê binerdî. Bi jor ket û derket ser rûyê erdê, wê erd erda ku xeyal û hêviya wê ya mezin bû ku bi hemû zindiyan re li ser wê di nav aştiyê de bijîn. Ew girtin bi hustixwarî û bi dilekî şikestî li Camsep nerî, di nav destên wan de ji Camsep re got. Diviya min ti carî baweriya xwe bi mirovan neanîbûya, lê evînê çavên min kor kiribû, hişê min pûç kiribû, loma ez bi te xapiyam û min hişt ku tu vegerî ser rûyê erdê, lê ji berê vegotine tiştên çû nedin dû. Qey divê em jî hemû tiştên ku qewimîne ji bîr bikin. Erê, tiştê ku ji dest dihere nema vedigere, heger vegere jî êdî ew ne ew tiştê berê ye, yan çavên hinekan yan heqê hinekan tê de ye, yan jî bihna hinekan çê tê, ya jî êdî dişibe hinekan û tiştên din. Gava ku dipeyivî pê re li ser û cilê Camsap û halê wî dinerî, rewşa wî ji çavên wê nereviyabû. Didît ku mayê hestî û çerm. Fehm kir ku di rêya wê de gelekî kişandiye û canê xwe daye ber eziyetê. Dema Cemsep serê xwe bi zorê bilind kir û hêz da xwe ku li çavên Şahmaranê binere, hêsirên xwe ji çavên herduyan jî berdan xwarê. Peyvên ku çavên wan ji hev dû re dikirin, ti gotinbêjan, ti helbestvanan, ti nivîskaran û hunermendan peyvê nikarîbûn bi lêv bikirana. Hêsir di ser hêsir di çavên wan de diqewimîn, dilerizîn û wan li hev dinerîn, serwezîrê Kone ti wate nedida vê kirina wan. Difikirî gelo çima bi hev re napeyivin û hema wisa li hev du dinerin. Ji ber ku çavên dilê wî kor bûn, jê hebû ku ew bêdeng nemane, nizanîbû ku di eslê xwe de zimanê herî bi tesîr di çavan de ye, peyvên herî dijwar û wate çav ji hevdu re dipêjin. Wê nizanîbû ku kudreta nêrîna çavên evîndarekî dikare di keliyekê de jî evîndara xwe re destanekê vebêje. Vê nêrîna Camsab kir ku kela dilê Şahmaranê bêtir rabe û bi wê hestiyariyê bi dilşewatî got. Camsab, ew ê şîretek min ya dawî li te hebe. Camsab bi zor li ser lingên xwe disekinî, bi çavên xwe yê şil û bi bi dengê xwe yê lerzokî got, Kerem bike şanbaniya min. Tu vê daxwaz û şîreta min ya dawî ji bîr nekî. Ka were hinda min, ji ber xwendinê tavizê me nema ka karim dengê xwe bilind bikim. Were nêzîka min. Wê kêlikekê wek hemû kes hatibe efsûnkirin li hember bedewbûna wê wisa mabûn û lê temaşe dikirin. Çamsap hat cem wê şah Şahmaranê hêdîka di guhê wî de got, Ev şîreta min ya dawî ye ye li te. Ji xwîna min tasa ewil ew ê serwezîrê bê wijdan vexwe. Ew ê tevdek şahra min tê de ye. Ya duyemîn ew ê padîşah Newêribe vexwe tu vexwî ew ê jî te re baş be, tu yê ji bedena xwe ya xalxalî safi bibî û hemû zanebûna hekimê Loqman ew ê derbasî te bibe. Tasa sisiyan jî bidin padîşah bila ew vexwe. Ew ê bi xwîna min birînin birînên wî rehet bibin lê ew ê jî ber pîrbûnê zêde nejî û ew ê jî bimire. Piştî wê şaşwaziyê ku bi kêrî Çemsap hatibû û Şahmaranê ew temî kiribû, bi fermana serwezîr leşkeran Camsap û Şahmaran efsûnkirî anîn hinda padîşah. Padîşahê ku hinekî ji wan wêde li benda xebera xêrê bû, gava ku çav li bêdewiya wê ket şaş ma. Ji xwe re got, Çawa dibe ku merek marek ew çend bedew û jinane be? Li xwe mikur dihat ku heger ji navê berjêrtir xuya nebûyba, wî yê bawer nekiriba ku ev şahmaran e. Lê ji ber ku êşa canê xwe bang li serwezîr kir û got, Zû wê serpijê bikin û ji ber êşên birînê min nema tebat. Tebatî tê min. Serwezîr nehişt ku qesas û serbir werin. Ji devla wan wî şûrê xwe kişand û da hustê Şahmaranê nazenîn. Bi derba şûr re bi qirika xwîna wê pejiqî erdê. Sînga wê ya wek berfa serê çiyayan gewr bi xwînê dema. Camsap wek di xewnekê xerab de be û nikaribe tiştekî bike ji ber vê teng vê tengzariyê gelekî bêşe li ber rewşa xwe û şahmaranê ket diket. Bi dengê padîşah veciniqî û got, Serwezîr, tasa xwînê ya ewil ya te ye. Serwezîr dev devê xwe bir û anî ku tiştekî bibêje, padîşah bi hêrs re got, Te zûka vexwe! Serwezîr çawa tasa xwînê vexwar pê re ket erdê û wek çivîkê serî ji laşê wî were hilqetiqtin li wê erdê perpitî. Bi qasî kêlikekê li erdê perpitî û ruh jê çû. Hemû kesên lewra civiya bûn şaş mabûn, gunehê hinekan bi rewşa serwezîr hatibû. Hinek jê dilê wan lê rehet bûbû, hinek jî bêyî ku tiştekî hîs bikin wisa mabûn û li perpîtina wî û mirina wî nerîbûn. Padîşah nema diwêribû xwîna wê vexware Çemseb ku dilê wî xwîn digiriya li perpîtandina serwezîr dinerî pê re şîrê pê re şîret û temiyê Şahmaranê hat bîra wî bi hêsîrên çav bi hêsîrên çavan hejiya û derket pêş. Rihaş tasê û xwîna ku ket tasê bi ser xwe de dakir. Hemû kes lê dinerî tiştek bi wî nehatibû. Camsab tas dîsa tijî xwîn kir, dirêj ji padîşahê kir û got, Ya padîşah, vexwe, tişt bi te nayê. Şahmaranê hemû jahra xwe berda tasa ewil, tasa duduyan ji bona min û ya sisiyan jî bona te ye. Bi şerdê ku tu yê nema neheqiyê li şêniyên xwe bikî, dirêjî te bidikim, tu yê pê rehet bibî. Padîşah bi vexwarina çend qurtên ewil re hundirê wî hênik bû, li ser vê hema çi xwîn di dest tasê de hebû giştik berda hundirê xwe, şewt û êşa laşê wî pê re kêm bû. Dikara were gotin ku Çemsa bi laşê xwe yê xal ji ser çûbûn hilm, destan û mizdana Şahmaranê jî ji bedena xwe avêtibû. Lê piştî ku laşê Cemsa bibû wek berê dîsan jî ji hezkirina Şahmaranê tiştek ji bîr nekiribû. Hêviya wî ew bû ku bi xwarina xwînê Şahmaranê êdî padîşah neheqiyê û zilmê li gelê xwe neke. Padîşah bi ser xwe ve hatibû, ferman da ku vegerin serayê, padîşah Cemsab jî bi xwe re dibir sereya xwe. Wek yekî bixwaze êşa Cemsab parve bike, nêzîkî wê dibe, wî dibe dibû. Padîşahê ku şewt û êşa laşê wî nemabû, bi rê de ferman da Hekîman xwe û çawa gihaştin sareya laşê Camsab jî rehet bikin. Hekîmên ku ji derdê dermankirina laşê padîşah û tirsa mirinê rizgar bûbûn bi kêfxweşî ev fermana padîşah qebûl kiribûn. Termê Şahmaranê li wira hiştibûn û vegeriyan se ber bi bajarê xwe ve diçûn. Gava ku xwestibûn Camsab ji ber termê Şahmaranê veqetînin û wî bi xwe re bibin Camsab carek din Xewerî bû hema laşê hema hema êşa bedena wî him jî êşa rewşa Şahmaranê nema di dilê wî de dihat. Piştî ku bi ser hişê xwe ve hatibû jî bi rê de Şahmaran ji pêş çavên wî nediçû.